Girêdayî pirsa we ya yekem gelê wargehê wek tê zanîn yanî encama siyaseta îmha û înkara dewleta Tirk ya salên notî li Bakurê Kurdistanê hat kirin. Encam de bi hezaran gund hatin şewitandin. Komekê mirov dikare bêje hêjmarek qasî 15 heta 20 hezar însan penaber bûn. Penaberê Başûrê Kurdistanê bûn. Yanî wek wargeh jî wek gelê wargehê ê ku niha nîştecihê wargehê salên 94 bi taybet penaberî Başûrê Kurdistanê bi hêrê bêsivê bûn ku girêdayî Zaxo ye. Li wir wê demê netewên yekbûyî em bijîn bi şêwazekî hat nava penaberan. Yanî wek arîkariyên însanî ê mirovî destpêkê hewl da pêşkêş bikitin. Yanî ev jî wisa carekê de nebû. Wisa piştî demekê, piştî zehmetî hatin jiyankirin ê wê salê Neteweyên Yekbûyî piştre hat nav de. Vê hêlê de tenê alîkariyên însanî dikir. Ji bo em bêjin zaroka, ji bo jina pêdewîstiyek wisa pir berbiçav pêk nedanîn. Ê tabî wek tê zanîn ji ber gelê wargehê yanî gelê em bêjin ê wê demê 94 penaber bûyî gelekî ku li nasnameya xwe xwedî derket ne te em bêjin penaberên ku em bêjin ji ber rewşekê aborî penaber bûne yan jî pirsgirêkekê civakî eşîrî em bêjin pêk hatiye ew komekê mirov penaber bûne ji ber nasnameya netewî penaber bûne. Îşte em bêjin xwedî li nirxên xwe yên netewî derketin, serî de çanda xwe, zimanê xwe ji bo wê penaber bû. Ê tabî ji ber wê jî tekoşîna xwe berdewam dikir. Tekoşîna xwe ya ser esasê standina mafê xwe yê em bêjin ê netewî ji ber sedemê penaberbûnê ew bû. Ji ber dewleta Tirk em bêjin xwest em bêjin dev ji vê daxwaza xwe ya netewî berdidin. Îşte em bêjin çanda xwe, zimanê xwe, nasnameya xwe ya netewî. Ê wa jî qebûl nekir. Dijmin jî ser wê cehşetî û em bêjin em bêjin ser esasê bibin kontre û bibin ajanê dewletê qebûl nekir. Ji bo wê penaber bibû. Ser wê esasê li Başûr jî li Bêsivê, Bihêrê jî vê tekoşîna xwe li Zaxo berdewam kirin. Yanî Netewên Yekbûyî destpêkê em bêjin nêzîkatiyê wî me got hinek alîkariyê însanî kirin. Kêleka wî jî êrişên dewleta Tirk hebû li ser vê koma penaber li ser esasê vegerîne. Dîsa vegerîne Bakur em bêjin wek çawa wek em bêjin evane ji xwe wê penaber bibin demekî kin de wê dersek bigirine em bêjin bi zehmetiyên jiyanê re wê dîsa vegerin. Lê dema dît penaber li vir jî jiyan ava dikin, xwedî li nirxên xwe derdikevin, nasnama xwe derdikevin, hewl didin vê tekoşînê pêş bixin. Ev êriş pêk hatin. Ser wê esasê gelê wargehê ji bo statuya xwe ya penaberê siyasî bi dest bixitin, yanî me got yanî penaberê normal nînin, xwedî li nasnameya xwe digeretin. Hêjmarekî bi qasî 100 kesan li Zaxo li ber Saziya Neteweyên Yekbûyî dest bi greva birsîbûnê kirin, greva bê dem bê dorveger yanî greva mirinê kirin. Ev koma bi qasî 100 kesan heya mehekê ketin grevên birsîbûnê. Pir însanên bi temen jî tê de bûn. Rewşa geleka pir xirab jî bû. Ser vî esasî Netewî Yekbûyî bi vî awayî daxwaz û xwestekên ên çalakvanan qebûl kir. Ê daxwazê çalakvanan çi bû? Penaberiya, statuya penaberiya siyasî were dayîn. Ji ber me got tekoşîn û em bêjin serhildana gelê vê koma he li beramberê em bêjin desthilatiya dewleta Tirk bû. Ser wê esasî li vî alî jî eger statuya penaberiyê ya siyasî neyê dayîn, em bêjin her tim ji xwe rastî êrişan dihat. Ji bo wê mirov dikare bêjitin sala 1994 bi çalakiya greva birsîbûnê ya hêjmarek bi qasî 100 kesan bi qasî mehekî ew çalakî berdewam kir. Bi vê awê statuya penaberiyê ya siyasî gelê wargehê bi dest xist. Na bi rastî yanî peymana Netewên Yekbûyî peymanekî wisa berfireh ye. Salê 1951 yanî pena wek em bêjin hevpeymanek ya penaberan ya penaberan hatiye destşakirin. Di wê ewê de jî di wê em bêjin hevpeymanê de beşê penaberên siyasî jî heye. Niha li gorî em bêjin wê hevpeymanê pir em bêjin kategoriya de penaber hatine destgirtin. Yanî me got wek penaberê em bêjin ên însanî yanî ên ji bo rewşên wisa afetên çêbûyî, rewşên aloziyên çêbûyî car din em bêjin penaberên siyasî tê de hene. Yanî li gorî em bêjin zagona Netewên Yekbûyî jî mafê penaberên siyasî ji penaberên din cudatir e. Ji ber em bêjin yanî sedemê penaberbûna wan mijarekê siyasî ye. Li wir em bêjin li welatê jî hatine daxwaza mafê xwe kirine. Daxwaza em bêjin em bêjin mafên xwe yên însanî kirine, em bêjin ên netewî kirine, ên bawerî kirine. Lê welatê tê de em bêjin ji ber bi awayekî nerênî nêz bûye û qebûl nekiriye. Em bêjin ew pirrengî, ew em bêjin netewî zêdebûyîna netewî qebûl nekiriye. Li beramberî vê ew însan mecbûrî penaberbûnê bûye, penaber bûye. Ji bo wê ji bo Zagona Netewên Yekbûyî de jî cih tê dayîna penaberên siyasî ku xwedî wan mafan in. Em bêjin ev Aliyê tenduristî dibitin, perwerde dibitin, şaredarî dibitin, her hêlê de xwedî maf e, xwedî maf e wê pêk bîne. Dîsa li kêleka din jin hene, ciwan hene, vê hêle de vê hêlê de jî ew însan xwedî wê mafî ne. Ew zagona penaberî statuya siyasî di çerçeva em bêjin taybetmendiya wê komê de divê wî mafî bide wan. Niha bi rastî yanî me got ji sala 1994 Netewên Yekbûyî wek penaberên siyasî gelê wargehê pejiran. Yanî ji wê dîrokê ve Netewên Yekbûyî hem wek sîwan hem jî wek avahîsazî heta sala 2014 yan beriya DAIŞ weritin berdewam kiriye ev ewa xwe. Yanî bi dîrokê re mirov dikare bigire dest em bijîn Destpêkê Netewên Yekbûyî dema statuya penaberê siyasî da wargê, jê re nasnameyek jî derxist. Ew nasname tabî bi demê re heta sala 1999 2000 û şûnde yanî piştî em hatî Mexmûr ew nasname dewrî Êraqê bû. Yanî wek xebata destpêkê ya Netewên Yekbûyî mirov dikare bijin nasname çêkir. Tabî aliyê însanî de jî mesela bijîn pêwîstiyên tenduristî bi taybet car din jin, zarok vê hêle de jî arîkariyê xwe kiriye. Pêvajoya giştî ya heta 2014 yan de mesela em bijîn projeyên ên ên civakî, em bijîn ên avahîsazî, projeyên ji bo jin, ji bo ciwanan wek saziya Qendîl pêşkêş kiriye. Dîsa di hêla perwerdeyê de em bêjin wek beşê qirtasiye arîkariyên pêwîst bi xwendevanan re. Car din di pêvajoya penaberî de tê zanîn însanê me yên kêmendam hene, ên seqet hene, ên nexweş hene. Vê pêvajoyê de arîkariyên însanî ji bo wan kiriye. Tabî yanî wek taybetmendiya gelê wargehê ev mesle em bêjin çiqa rastî têrker bûye em bêjin wek penaberên wek mafekê penaberiyê pêk hatiye mirov dikare bêje pir kêm maye pir kêm pêk hatiye yani li gorî şert û mercên penaberên wargehê ji ber bi salan in em bêjin penaber in li li Başûrê Kurdistanê li axa Iraqê de jiyan dikin lê wek tê xwestin ev mafane nehatine pêk dayîn. Hemû jî em bêjin bi tekoşîn û bi hewldan û bi xwestek û bi israrek pir mezin ya gelê wargehê ev mafane jî hatine bidestxistin. Yan bi rastî eger mirov kampa Mexmûr û kampên din ên derve beramber biketin, Netewên Yekbûyî em jî rojane arîkarî pêşkêş dike. Rojane nav de ye, rojane daxwazî û xwestekê wan ji ber mafekê wan e pêk tênitin. Ji bo 2004 piştî 2014 jî yanî me got yanî projeyên ê Netewên Yekbûyî ê pêk hatî. Yanî niha Netewên Yekbûyî 2014 li wargehê bû wek avahîsazî. Piştî em bijîn çeteyê DAIŞ'ê êriş kirine. Piştî wê şûnde heta 2016 ev bernameya wan pêk hatiye. Ew jî çi bû? Lîsteyek ya em bêjin kesên seqet, kêmendam, nexweşên kronîk hebû. Wisa mehane cana alîkarî ê madî wek fonekî pêşkêşî wan dikir. Li aliyê din jî 2015 heta 2016 jî projeya ew ê hebû, projeya sereyan ya çandiniyê, em bêjin xaniyên plastîk. Ew proje jî heta 2014 hinek alîkarî pê re kir. Ji 2016 û şûn de tu em bêjin aliyê proje alîkarî de xebatekî wan çênebûye ji bo kampê. Na bi rastî yanî em dema yanî êrişên li ser wargehê car din rewşa ambargoya heyî yanî wisa bi giştî kampa Mexmûr gelê wargeha Şehîd Rustem Cûdî yanî em bijîn yanî wisa bi giştî dîrokê de eger em bigihîn dest û taybet jî va çend salê dawiyê temaşe bikîn Hêla aliyê bêmafiyekî pir mezin tê kirin. Yanî di tu zagonên navnetewî de nehatine dîtin. Niha kiryarên niha li beramberî kampê tê kirin. Ne zagona Netewên Yekbûyî bi xwe de ev hevpeymana niha em qala wê dikîn tiştekî wisa heye. Ne jî em bêjin zagona ya Iraqê bi xwe de ne jî heta ya Herêma Kurdistanê de ewekî wisa tune ye. Bi taybet jî me got ji 2017 û şûn de yanî em bêjin taybet yanî yanî hevdeyê meha heft 2019 ambargoya ku niha pêk hatî di vê Netewên Yekbûyî di vê ambargoyê de bi erkê xwe yê ê heyî beramberî erk û berpirsyartî xwe yê li beramberî kampê nerabûye. Ev e heqîqetek e. Yanî demildest asta dema ev ambargo hatî danîn divê Netewên Yekbûyî bi hemû hêza xwe bi ketiba nava hevdanan vê ambargoyê nepejirandibûn, qebûl nekiribûn yan jî em bêjin bi bertekekî xurt beramberî wê rawestabûn. Ji ber me got yanî ev wargeh jêr sîbera Netewên Yekbûyî ye, sîwana Netewên Yekbûyî ye. Yanî ev sala ku 15 roj e, yanî em bêjin sala ku 15 roj e gelê wargehê Em bêjin her hêlê de di bin ambargoyê de ye. Em bêjin ev ambargo ne tenê em bêjin ji hêjmarekê kesên wargehê hatiye kirin. Li 12,000 însan hatiye kirin. Ev 12,000 însan em bêjin jin heye, zarok heye, nexweş heye, temen hene, xwendevan hene. Yanî nabitin bi tu şêwazan bi bi kî kîjan hêceta em bêjin dibe bila bibe tu ambargoyek hêzekî xwe Em bêjin bi sîstemek ya hikûmeta herêmê binav dike, xwe wek hikûmet dide diyarkirin, aliyekî din parlamentoya wî heye û hemû qanûnî zagonên ên Iraqê ên Netewên Yekbûyî qaşo dibê me qebûl kiriye, ambargoyek bi vî awayî pêk anîn. Yanî li kêleka wê em bêjin Netewên Yekbûyî bêdengiya wê ev bi tu awayî tu rewatiya xwe nînin. Ê tabî di vê çerçeveya ew ê de ya em bêjin di vê pêvajoya ambargoyê de jî êrişên fîzîkî li ser kampê çêbûn. Yanî em bêjin di nava salekê de sê caran êriş li ser gelê sivîl çêbû. Yanî ev êrişane jî ji aliyê balafirên dewleta Tirk em bêjin bi seda kîlometre ji Bakurê Kurdistanê êriş danîn li ser kampa Mexmûr. Di vê va êrişane de em bêjin Hêjmarekî însanên sivîl, em bêjin însanên dayîk, jin bûne qurbanî. Însanên ciwanên ku ji bo xwe karê çandiniyê dikin, em bêjin lawirvaniyê dikin, hatin birîndarkirin. Ji bo vê yanî ev êriş û dorpêça niha li ser wargehê yanî Netewên Yekbûyî heta vê kêliyê jî erk û berpirsyartiyê xwe pêk neaniye. Yanî di vê asta Netewên Yekbûyî Vê vê mijarê em bêjin li li merkeza xwe, li navenda xwe ya sereke Cenevre bikiriba rojevekî xurt li beramberî li beramberî hikûmeta herêmê, li beramberî ev ev em bêjin dagirkeriya dewleta Tirk ya niha çêdibe car din êrişên dewleta Tirk yên li ser wargehê divê bibiba xwedî helwest. Lê mixabin heta roja îro jî helwestekî xurt di em bêjin qada ê navnetewî de ji aliyê Netewên Yekbûyî li ser ambargo êrişên li ser wargehê çêdibin pêk nehatiye. Niha bi rastî bêdengiya Netewî Yekbûyî yanî hinek jî mirov dikare bi çend xalan destnîşan biketin. Niha Netewên Yekbûyî yanî. Her tim vê didin pêş. Yanî em li kîjan welatî dibîn bila bibîn, em hinek jî li gorî qanûna wî welatî tevdigerîn. Tabî yanî me got wargeh bi xwe jî herêmekî di herêmekî bi nakok de ye navbera hikûmeta em jî ya navendî û hikûmeta herêmê de. Yanî vê hêlê de saziya Netewên Yekbûyî jî hinekê di navbera wan de maye. Em jî heya demekî heta beriya 16 Cotmehê 2017 an wargeh ser be em bêjin herêmê bû wek îdara Netewên Yekbûyî. Lê em bêjin piştî û şûn de piştî 2017 û şûn de ketiye ser bi Iraqê. Êniha ew nakokiya ew milmileyên milmiley em bêjin dubendiya siyasiya navbera em bêjin herêmê û Iraqê de jî ew jî berdewam dikitin. Yanî Netewên Yekbûyî me got yanî wek hêcetek wek gerekçeyê xwe bi tu şêwazî nînin yanî vê bikit hêcet ku min erk û berpirsyarîtî xwe beramberî kampê neanî pêk neanî. Bi temamî mirov dikare bêje di Netewên Yekbûyî jî ketiye di bin bandora siyaseta em bêjin hêzên ên em bêjin dijminahiya gelê kampê dikin. Em bêjin hêzên ku bi taybet dewleta Tirk em bijîn ketiye di bin bandora siyaseta wa de. Ev siyaseta wa jî em bêjîn heta astekê niha roja îro de jî pêk têtin. Eger niha em qala em bêjîn Netewên Yekbûyî dikîn li erk û berpirsyartiyê xwe xwedî dernakevitin em bêjîn erk û berpirsyartiyê xwe li beramberî wargehê pêk nayênit bi taybet yanî ev mirov dikare teqez bêjitin Bandora siyaseta dewleta Tirk, bandora siyaseta em bijîn ev hêzên ku bi qasî saleke ambargo li ser wargehê danîne dikevit bin bandora wa de. Yanî ev bi tu şêwazî yanî wek Hevpeymana Neteweyên Yekbûyî jî wek em bêjin Saziya Neteweyên Yekbûyî ku xwe bi nav dike ji bo parastina mafê gelan bi taybet ji bo mafê penaberan bi tu şêwazî nayê qebûlkirin. Yanî Esla dijî hevpeymana xwe niha ketiye dijî hevpeymana xwe dijî hevpeymana xwe wê demê kar dikitin. Yanî bi rastî banga me yanî me her tim gotiye yanî ev salek me got salek û çend roj ambargo çêbû. Yanî vê pêvajoya ambargoyê herî zêde me bang li Netewên Yekbûyî ke derkeve xwedî li erk û berpirsyarîtî xwe derkeve pêk bînitin. Yanî banga me ji bo Netewên Yekbûyî ev e. Eger Netewên Yekbûyî Behsa hevpeymanekî xwe diketin. Yanî taybet ji bo penaberên statûya xwe siyasî ne û ev wargeh jî ev bêjîn em bêjîn 26 sala penaber e. 26 sala Netewên Yekbûyî fermî penabertiya wan qebûl kiriye. Heta astekê jî erk û berpirsyartiyên xwe ên em bêjîn însanî heya demekê pêk aniye. Feqet ji demekê şûn de ketiye rewşekê em bêjîn beramberî wargehê bikeve rewşekê bi tawan de, sûc de. Divê Netewên Yekbûyî em yanî wek bang jî li vê ji bo Netewên Yekbûyî divê demildest derbikevitin li gorî hevpeymana xwe hevpeymana xwe jî bitin. Divê li gelê wargehê xwedî derbikevit em bijîn hem êrişên hewayî ên li ser wargehê çêdibin êrişên fîzîkî li beramberî wan bi bi xwedî helwestek xurt bi tu şêwazan vê êrişa qebûl nekitin. Em bijîn bi hikûmeta merkezî ya Iraqê re vê rewşê nîqaş bikitin. Demildest ev êrişane hêdî carek din pêk neyê ne bi sedema ku em bijîn însanên sivîl, însanên medenî bibin qurbanî. Li aliyê din de jî divê demildest Neteweyên Yekbûyî bi hikûmeta herêmê re, ji ber hikûmeta herêmê ev saleke me got ambargo daniye, divê demildest bi wan re bikevin nava diyalogê. Ev bêmafî, ev bêpêkirina ku saleke pêk tênitin bi awayekî hişk ser we de biçit, dawî li vê ambargoyê jî were anîn.